Ji birêz Sînan Çîftyurek bipirsim. Parlamenterê dem Partî yê Wanê niha ji Enqerê li gel min e. Dem baş birêz Çîftyurek tu bi xêr hatî Rûdawê. Ez ê hema yekser belê ez ê hema yekser pirsa rapora dem Partiyê bikim. Rapora dem Partiyê çi pêşniyaran li xwe digire ji bo guhertinên yasayî? Gelek spas mala va. Serî de di meclîsê de bûyereke qirêj pêk hat berî vê sê çar roja derkete holê ki wek em bên jinekê şagirtin di meclîsê de tên şagirtiyê dikin ji bo amadetiya meslekê xwe di wek ê xebatkarê meclîsê de hineka di derheqê hêla wana de destdirêjî çêbiye. Belê. Û ew derkete holê gelek girîng e û nuha zî nebîye berê zî ew destdirêjiya çêbiye. Demek ez hatim bernamê wekîlê hemû ê partiya hatûn cem hevdi wek meşek pêkanîn û ew bûyera şermezar kirin. Em armanc dikin ki rokê pêş de di navbera hemû partiya de komîsyonek bê avakirin vê meseleyê kûr û fere li ser lêkolîn çêke ew tiştekî girîng e serê Belê. vê bêje. Birêz Çîftyurek min dixwest ez pişt re bême ser vê babetê lê madem te behs kir wê demê ez dixwazim em hinek hûrgiliyên din jî behs bikin. Destdirêjî di kîjan astê de li ser wan zarokan çêbûye ji ber ku hîna lîseyê dixwînin, zarok têne hesibandin. Destdirêjî bes bi gotin bûye yan bedena wan jî, destdirêjî li bedena wan jî hatiye kirin gelo? Gotin ev e, dibên ji destdirêjî gihîştiye bedena wan zî. Tiştê dî jî tên gotin, ne hewce li vê derê ez bînim ziman. Lê ew qirêjiyeke mezin e. Ew dibên ya eger di meclîsê de ew destdirêjiya li dijî jina li şagirt zarok in şagirt in hatine meclîsê wek şagirtiyê dikin ew destdirêjiya pêk tê paşiya wî di hesab bikin li dijî jina destdirêjî çitur li ziqaq û kolana li her derê seranserê em bên Kurdistan û Anadolu pêk tê merî texmîn dikî ki di çi astê de ye. Ji bo wê em cade bi tundî şermezar dikin mala we ve hanî ziman ewa. Em hêvî dikin rokê pêş de komîsyoneke berfireh ava bibe li ser vê lêkolînekê mezin çêke, raporê radesta meclîsê bikin û wek bergirî bigirin ki car di ew bûyerana pêk bînin. Belê wê demê em bêne ser rapora dem Partî ya piştî karên komîsyonê. We çi pêşniyar di rapora xwe de kirine ji bo parlamentoyê? Gelek spas serê de ez daxwaz dikim vayê bêjim. Demeke dirêj ka komîsyonê biçe Îmraliya neçe, here neçe. Paşê komîsyon çû serlêdana Birêz Ocalan kir. Baş bû yanê dewlet hilneweşiya qiyamet çênebû. Çû dîtin û nêrînê Ocalan girtin ew gelek baş bû. Kaşê hemû partî biçûyana eger ew mesela Tirkiye, mesela sed salî ye. Heta wek em bidin Osmanî vir de mesela 170 salî ye mesela Kurd Kurdistanê gerek ew wek hemû partî û rêxist partî êk grûban di meclisê de ne biçûna serlêdan bikirina. Dîtina Ocalan bistandana ya bi xwe neçûn bira Ocalan batene meclisê dîtin û nirînê xwe yek û yek komîsyonê re par bikirana ê daha baş bûna. Ev yek. Di dî niha Dem her sê partiya zî paşiya hevdîtinê gor xwe nirxandin pêk anîn. Em bên berpirsyarê AK Partiyê, temsîlkarê AK Parê anî ê MHP û ê Dem Partiyê paşiya hevdîtinê gor xwe wek peyam ji ragiştî re parve kirin. Qenetê me ev e, peyamê em bên AK Partî û temsîlkarê AK Partî û ê MHP wek dîtinê Ocalan û pêşniyara Ocalan divên ya evî de di Prîzmaya mesela netewî de derbas kirin. Birêz Koçyiğit, Kılıç Koçyiğit daha bi rasteqîn edêm ew mesele peyamê Ocalan ra îştî re parva kirin. Yani meselê li ser me zanû di serê de zî me got. Daxwaz dikin li ser Ocalan em bên derheqê xweseriya Rojava de tiştekî bêje. Xwe ki li ser peyama em bên Gulistan Koçyiğit Ocalan wek ji bo xweseriya Rojava çek berdan nayne ziman. Ev vekirin ser pirsa wê esasî ya raporê. Belê. Niha Dem Partiyê pênc endamê Dem Partiyê nin ê komîsyonê de cî digirin. Wana rapora xwe amade kirin. Ra giştî re ez parve kirin ku me rapor amade kiriye lê. Rapor niha bi raya giştî re parve nekiribû. Wekîla rizna hundirî parve nekirine. Yanî dema birêz Çîftyurek hûn hemû we teva weke parlamenterên dem Partî we hîna rapor pesend nekiriye. Dibe yanî divê hûn jî pesend bikin yan tu şertekî wisa nîne? Na. Komîsyon bi xwe pesend dike û radesta wî kiriye. Radesta em bên komîsyona gelemperî kiriye. Giştî kiriye. Belê. Hûn nizanin çi di naverokê de heye? Em nizanin çi naverokê de heye lê em daxwaz dikin ki ger çi naverokê de hebe. Ger çi hebe berê vî em bên deh sala hanî dema ki pêvajoya 2015 hate rojevê wê çaxê serokê dîroka Serokê Saziya Dîroka Turk Metîn Hulago tiştek parve kir û dixwazim ji we re jî parve bikim. Gotibû ku dema ke em hatin Anadoluyê Kurd bi re zatî jiyan dibû. Belê. Zanî. Heger rapor, encamê raporê komîsyon daxwaz armanc dike ke mesela Kurd çareser bike û dixwaz dike ke qanûnê wek em bên hiqûqî pêk bîne, Gerek qanûnê siyasî zî radeste meclîsê bike. Mesela kurd tenê meselaka hiqûqî nine, mesela siyasî ye zî. Heger car di komîsyon pêşniyar bike bêje ki zatî pêkhatê mîletê turk, kurd, ereb, laz, çerkez e, ew qet tiştek nê çareserkirin. Ji bo wê me ew nexşerêya Metîn Hulago ji we re parve kir, dibêje ya ke em hatin vê derê zaten kurd bi re jiyan dibû. Ango ez vayê dibêjim yanê qet mîletek Pêkhatê miletekî din in e. Ji bo wê banga me ji komîsyonê re ye, banga me birêz Kurtulmuş re ye. Demeke pêş de em bên gavê lêz bê avitin hêla hiqûqî ji bo ku li serê çiya bi hezara gerîla vegere ser weşana xwe yê em bên jiyana xwe yê siyasî wekî civakî. Ya din meseleyê siyasî ye mesela Kurd. Gerek em bên destûr eger bê guhartin ki bare dibêjin destûra bingehê bê guhartin nuh bûe miletê Kurd gerek hebûna wî di destûra bingehê de cî bigire zimanê Kurdî bûe zimanê fermî û perwerdeyî. Belê. Belê. Birêz Çîftyurek ferqa rapora we û yên partiyên din wê çi be gelo? Wê tu ferq û cudahî di naverokê de hebe? Qenetê me hebe. Hebe. Lê niha ez yek û yeke min navbera rûka raporê hîn ragihiştî re netiye parvekirin, naxwazim tiştekî bêjim. Îlamê hebe zaten peyamê em bêjin temsîlkarê MHP û AK Partiyê ki ragihiştî re parvekirin ew tiştekî cuda bû. Li ser gotin û dîtinê pêşniyar Ocalan em bên peyamê berpirsyarê dem Partiyê temsîlkarê dem PRê cuda bû. Ji bo wê rapor zî cuda be, ger cuda be zî Ger cuda be zî, ger em bên di raporê de çareserkirina mesela Kurd hebe, mesele evlehiya tenê evlehiya Tirkiyê nine, evlehiya mîletê Tirkiyê nine, eger mîletê Tirk evlehiyê dixwaze ji bo xwe, ji bo Tirkiyê, ger mesela Kurd bê çareserkirin, rapor zî qenatê me ya demê hundirê wî ê vî şeklî de ev ê pêşniyarkirina hatiye pêşniyarkirin ji Serok Meclis re. Gelekî spas birêz Sînan Çîftyurek parlamenterê dem Partiyê Wanê tu ji Enqerê li gel me bû zor zor spas.